هبو تنبو لپاش چایم بلند و ببرف لنیزی دریاین شین و کور دناف چم و کانین زلال ده ولاتا کی دولمند و بختوار هبو چاخه خوش تماشاوان هجا ایرو امی د برنامه جورا کتابان دا پرتوکا نویسکار مراد دلدار یا بناوه سرکا بچوک و بدن ناسین مراد دلدار د سال 1986 ده لدیاربکری لتاقا علی پاری هاتیه دنیای درسانا پیشین و لیسه لدیاربکری خواند و لزانینگه بشا فلسفه خلاص کر شیروکین وی د کووار نو بهار او باره ده نویسین وی لسر فلسفه جی د کووار فلسفه وانه ده بلاو بونه مراد دلدار ماموسه فلسفه او نها لسر فلسفه پروردهایا لیسانسا بلند بینه پرتوکا نویسکار یا مراد دلدار سرکا بچوک ji 8 çîrokan pêk tê. Çîrok ji bo zarokanin û li ser qabaxa Pirtûkê jî 8 çîrok bo gencan hate nivîsandin û kîta xwe ya xwandinê yani kî vê kitabê xwêne ew jî belî kiriye û ji vê alî vê jî kareke serkeftî hatiye berdestê me. û yadî jî bi wexta mirov Pirtûkê diveke mêzênê ku şêwirmendiyê derûnasiyê ji bo vê Pirtûkê heye û ev Pirtûk di edebiyata zarokan ya kulancî de bi vî alî xwe jî ve tişteke nû pêk aniye. Çîrok me got çîrokên modernê ji bo zarokan e lê mijara çîroka çi ye? Mijara çîroka têkilîn neqeba xwezayê û mirovan da, têkilîn neqeba ajal û mirovan da û bi her awayî heyînin dinyayê hemûkî de ye. Ji gelek aliyeva parastina xwezayê weka armanc e. Hebûna avê, çema û daristanan, çiyayan bi mirovan van girdaye û mirov jî bi vê xwezayê ve girdayîn e. Ev têkiliya we weka ahengekî çêdike di nava çîrokan da. Di çîrokan da serdestiya mirov û ajal û an jî xwezayê nîne. Herkes di nav wekeviyekê dijî. û ev wekevî di hemû çîrokan jî dê serdest e. Heka di çîrokan de lihengek serdest bê ew liheng jî di wê çîrokê de dawî de tê bertirafkirin û wekeviyê yan qebûl dike yan jî ji holê radibe. Di Pirtûkê de tişek gelek xweş hatiye kirin. Reng weka sembolên başî û nebaşî hatine bikaranîn. Wextê reng reş bin, rengê tarî bin, tişteke nebaş xuya dike. Wextê reng kesk bin, sor bin, şîn bin û spî bin, karakterên baş, tiştên xweş têne pêşa mirov. Wextê derekî de, di çîroka derekî de gelek reng li pey heftên rêzkirin, mirov hingî fêm dike ku tişteke xweş tê, tişteke xweş e berçavê mirov, xeleke gelek xweş e berçavê mirov. Formên va çîrokan çîrokên gelerî ne. Lê nivîskar Murad Dildar ev çîrok modernîze kirine û li gorî zarokan ji nû ve hûnandine. Bi her awayî leheng û karakter û tîpên van çîrokên sirka biçûk Kurdin û zimanê wa navê wa her tişt wa Kurdî ye. Vî alî ve hişmendiyeka Kurdî jî di nava xwe de avakirina van çîroka. Nivîskar me got formên gelerî yani formên çîroka gelerî bikaranîne lê nivîskar ew formên dinyayê çîroka dinyayê jî bikaranîne. Weke ku di kitaba Joe Campbell ya bi navê rêwîtiya leheng ya bêdawî de çawa hatiye tespît kirin ku leheng wextê di jiyana xwe ya asayî de dikeve nava piskirekî de û dikeve rêkî de dikeve ser rêyeka dû dirêj û ji wê rê di vegerê de bixwara xelatekî têne û çareseriya piskirêka civaka xwe
hal dike. Murad Dildar jî ev metoda ya rêwîtiya leheng bi her awayî xweş bikaraniye û vê halê xwe mîtên gerdûn çîrokên gerdûnî jî bikar anîne û duya dî serketiye. û bi xêra vê jî çîrok herikbar in. Wextê zarok an jî xwende va çîroka bixwînin neteqinin. Yê rehat karibin nav çîroka bimeşin, karibin xeyalên berfira ji xwe re çêkin. Çeka xweş tî jî heye nav çîroka da di navan çîrokan da hemûkan da beşên helbestî an jî stranî hene. û di hemû çîrokan da ev serdest e û bi xêra vê nivîskar hiştiye ku xwendevan bêhnekî bistêne û careke li çîroka vegerê. Ev formeka çîroka galeriya her wiha ev form di trajediyên girêka kevin de jî hatiye bikaranîn û qoro di vir de cana dikeve navberê de û çîroka trajediyê bi ahengî dibêje. Divê zarok ji bo çi van çîroka bixwînin? Ji ber ku ev çîrokên serka biçûk bi her awayî rengînin. Ne tirsnakin, ne xeternakin û bi her awayî xeyalên xweş dafirin û ji bo zarokên Kurd xeyalên Kurdî afiranda. Zarokên Kurd kerem kin xeyalên Kurdî bixwînin. Erdên wan ên bi bereket tijî genim, gol û çemên wan ên şîn tijî masî û sozanên wan ên bilind tijî pez bûn. Çiyayên li dwera welat di hênbêza xwe de madenên bêhempa û giranbuha dihewandin. Her cara ku bi taviran li çiyan dixistin, zîv û zêrên birqok ji nav çiya dipekiyan. Şeniyên vî welatî qasî ku dewlemend bûn ew qasî cewmerd bûn jî. Ti carî çikûsî nedikirin û dewlemendiya xwe bi welatên dûr û xerîb re bi kêfxweşî parve dikirin. Kîjan mêvan bihata, kîjan tayr, kîjan kalwan bihata, rêya kî bi welatê wan biketa, bi hirmet û kêfxweşî ji wan re mazwantiyê dikirin. Li ku gundekî xizan, welatekî feqîr hebûya, zîv û zêrên welatê xwe dişandin û bi wan re parve dikirin. Li ku refeka tayr birçî bimana, genimên embarên xwe dibirin ji tayran re dikirin êm û zikê wan têr dikirin. Li ku daristanek, gulistanek bê av maya, bi hezaran kûzan ji çem û kaniyên xwe yên zelal tijî av dikirin û dibirin pê daristan û gulistanên tî av didan.